Dor jî bilind e tekî. Ha? Dor jî bilind e. Daha eğlenceli bir hoş. Wala em li va em hêzinga ne halê hazir dibirînin ji bo zivistanê ji ber germê. Diyarê dara zî em çilo dibirînin ji ber zivistanê ji bo heywana. Em hene yanî em ji orman qayê ne navê gundê me zî bi kurmancî Şimşim e. Û îşê titûnê em dikin, heywanciliq dikin. Ew e başqa yanî tiştê ku em bikin ew e. Em ji bo heywanê jî mesela çilo didin hev û ji bo zivistana me zî êzingê xwe zî temam dikin û wekî din em heywanê xwe mêze dikin. Başqa tişkî ku em bikin tune yanî wekî din em şa boş sekinin. Ev ya em wexta têne çilo em emele öncelik digirin. Tabî em bi pereyê xwe digirin û em tev bi dasa jê dikin. Li erdê dikeve îlekî du sê meriv li dû usta dike girs girê dide. Ondan sonra zaten du meriv zî barê xwe bar dike motorê û yek zî neqliyatê dibe malê li wê dike dardîs. Îşê wan ew e başqa îşkî ku bikin tune. La em serê sibê saet 5 şeşa wan de em tênê heya saet 6 hefte êvarê em barê xwe temam dikin em du sê neqla dibin. Em van dara êzingî wexta em tênê daristanê em dibirînin. Em diyarî dibirînin sadece ji bo ku mesela daristan em bêjin dar fira bibe gelişmiş bibe. Ji ber wî em tênê mesela çiloyî be êzingî be em dara xwe zî normal dibirînin. Ji ber ku dara xwe hem fira bike hem quwetlî bibe. Em zirarê yanê em nadin çewrê zî em zirarê nadin mesela ewkê dara zî em yanê em ortamê tam xweş dikin. Ev em başqa yanî em bêjin tişkî em zirarê bidin ciya ew tine li ber me. Em li gundê Ormanqaya ne, em balxiyê Hezroyê ne. Tu çi bêjî îş zî bi me dibe. Rêncberî îşî ya. Memûrî na, memûrî na. Êzinga xwe tînin, çiloyê xwe tînin, em kaya xwe dihewînin, em her îşî zî dikin. Em çi seydî zî, kewa. Çilo em çi çolê tînin, arsê tînin, tînin dikin sîb dardîs. Û em ji xwe zivistanê din pezê xwe di cîkî ewa werê. Lê giya zî em tînin, ka zî tînin. Em titûna xwe zî dikin, debra xwe zî, rezê xwe zî. Çi bike pêşiya me em rêncber in. A halê min bêza, tev qirêj im ha.